Tamaşavanên hêja serokê giştî Hüdaparê İshak Sağlam rojava dervejî nirxand. Di rojava Sağlam de peymana levkirinê ya di navbera Emirtiyên Erebên Yekbûyî û Siyonîstan hebû. Sağlam behsa rageşiya behra spî jî kir. Serokê giştî Hüdaparê İshak Sağlam rojava derve nirxand. Faaliyetlerinin dondurulması karşılığında imzalandığı öne sürülen anlaşma Sağlam li hevkirina di navbera Emirtiyên Erebên Yekbûyî û rejima îşgalkiran de nirxand. Sağlam wiha îfade kir. Li Qudusê dixwazin heremek senayiyê ava bikin û bi peymana îhaneta sersalê cihên dibin îşgalê denên cihên Siyonîstan lê ava dikin Siyonîst bi xwe nasekinin. Piştî peymanê Siyonîstan êrişî Gazeyê kir û ev yek jî didî xuyakirin cinayet û sepanên derveyî însanî wê dewam bike. Körfez ülkelerinin Sağlam bertekda welatên kendavên gavên normalbûnê bi rejima Siyonîstan re davêjin û got van gavan îhaneta bi dava Filîstînê re ye. Sağlam li beyana xwe wiha zêde kir. Welatên kendavên gavên normalbûnê bi rejima Siyonîstan re meşrû didî xuyakirin û faaliyetên îşgalê, aborî û sponsoriya siyasî armanc dike. Alema İslamê pirsgirêkê di nav wan de yê gavên çareseriyê navêjin, diherin bi Siyonîstan re gava davêjin. Van gava ji dava Filîstînê û Qudusê re îhanetek mezin. Müslüman kamuoyu 100 yılın ihanet planının adımları olan Sağlam dest nîşan kir li herêmê ji bo aşîtiya mayîn de bê bikaranîn, li dijî plana îlhaqa Siyonîstan hereketa hevpar hewceyê bêkirin û li dijî Emirtiyên Erebên Yekbûyî banga müeydan bên kirin kir. Sağlam wiha îfade kir. Raya giştiya Müslümanan ji gavê plana îhaneta sersalê re bêdeng nemînin û hewceyê nerazîbûna nîşan bidin. Di serî de Tirkiye li dava Filîstînê xwedî derketiye û welatên Müslümanan li dijî Emirtiyên Erebên Yekbûyî müeyide bê sepandin. Hemû têkiliyên dîplomatîk bê asten kirin. Serokê giştî Hüdaparê İshak Sağlam derbarê rageşiyên li behra spiya rojlatpêk tê de jî beyan da. Sağlam wiha dawî li beyana xwanî. Li herêmê rîska li hevxistina netewî bixuretîne. Li herêmê riya çareseriyê di müzakereyê de derbas be. Di vê mijarê de banga Tirkiyeyê çavkaniyên parkirina adîl û ji bo bikaranîna müzakere gelekî mühîm e. Ji bo pirsgirêk bê çareserkirin hewceyê Yunanîstan bersivek erenî bide. Hewceyê cihên serdestiyê bê diyar kirin û ji bo pêşî li ber îhlal amîrên mekanîzmaya kontrolê pêk bê. olumlu cevap vermesine bağlıdır.